بله دنباشم خیراتین دیسا خلقه کمانو بچک و توزک تشنیک نتخازم به خلقه در جوارا سیستم هجماره دی تکنیکê de bidim nîşanî. Sistemê teknîk de em çar sistemê me hene hejmara, çar modêlê me hene hejmara. Hejmara awil desîmal number sistem Pergala hejmarê dihanî. Ev hejmara 10 hejmare ne, 0 heta 9. Baş hejmara her tim telefona xwe de dibînê yan jî ser cihazê xwe kompîter. Hejmara yan jî di hesibê de heye. Gava te bixwazî telefona hineka bike tu hejmarayê nake dixwazî 09 tiştekî wisa te dixwazî heta telefonayê dike. Bes tu kepsa nabînî gava tu bixwazî ez hejmara 500 binivîsênê kepsa nîne tu hejmara 500 lê bixî bikar bînî. Ji ber wê yekê her tim tu hejmara 5 û du cara 0 bikar tînî heta hejmara 500 dîte. Ez bawerim hûn niha hemî dizanin û va hejmara ez behsa kîjanê dikim li ser telefona we. Ev sistem ya desîmal number sistem e. Ya dûm dual biner sistem number. Ev sistem vîdeo xwe berî niha de ji wara dan nîşan kirin. Pergala hejmarê duanî du hejmare ne 0 û 1 teniya. Ev ya zimanê kompîter e. Bes bi her du hejmare tenê nas dike 0 û 1. Gava tu bixwazî hejmareke binivîsînî wekî vîdeo xwe berî nokadê gotî IP adres wekî wisa bê 178 kompîter nas nake çi nas dike 0 û 1 tenê nas dike. Ji va 0 û 1 vê hejmarê diderxe. Tu bixwazî taze fêr bikî vê sistemê vîdeoyê berî noka temaşeke hêvîdarim tu istifade jê bike. Yê sêyem hexadesimal number system Pergala hejmarê dihanî berî noka me got Pergala hejmarê dihanî ev bêje hejmarê dihanî. Çima? Çikû eva hêjê zêdetir kiriye. Ev jî weke hûn dibînin 0 heta 9 û paşî hejmara ji tîpa A heta F jê zêde kirine. Çima ev sistem kar anî? Yekî got wala gelek caran bi matara dibînin yan jî xestexaneyê tiştî wisa dibînin û tîpin û hejmarin cem wan e. Ewa wisa kar anîn qena hejmara kêm bikin. Gava hejmara teyarê tên rojê 1000 teyare ji matarekê diçe. Gotin em nekarin em va 1000 hejmara wisa binivîsin na hejmara teyarê. Em ê çawa bikin? Em ê va tîpajiyê bikin qena em gelek rê nebin û ser şaşê wekî herî şaşeyê jî temaşe bike tu we hejmarê gelekî temaşe neke. Di hesabê benga de jî kar tênin qena gelek hejmara kar neînin hejmare kêm bibin. Ya çara ewa okta number system Pergala hejmarê heştîn. Okta ji xebera heşt hatiye bi zimanê Swêdî. Yê got ev sistem çêkir Swêdî bû. Evî got ez ê desîmal number system bim bes ez ê kêm bikim. Ji vê dêla ez hejmara 9 kar bînim ez ê hejmara 8 û 1 ênim kar wa bû 9. Evî jî got ez karim hemî hejmara ji 8 hejmara tenê kar bînim. Ez ê niha paşê tewaşê wekim vêya xwarê weke me gotî desîmal dihanî 10 hejmare bînerî ewayî du hejmaran 0 û 1 çi li vê sistemê de heye destpêka me hûn zanibê li vê sistemê de bes du tiştan nas dike. Belê nexêr. Wekî niha ya tu fêm dikî ya tu fêm nakî. Tu nikarî bêjin biçek fêm kir car û barim fêm kir. Tu kerî bes bêjî am fêm kir yan jî fêm nekir. Wekî av. Ava te tê ya nayê. Gava henefiya te vekirî bê av tê. Gava av henefiya te nevekirî bê av nayê. Yan jî pirs. Pirsê te hene te tiştek fêm nekî pirsê te hene. Te hemû fêm kiriye pirsê te nîn. Ev sistem bes vê tiştî nas dike. Weke reng spiya jî reşa. Belê. Gava ez bêjim ev tişteha
وزنا اینا که کیلو که کهات بجه گران بونا اینا که کیلو که نه کیلو تنکه بجم کیلو کو 200 گرامه چه نه از پرست کم کیلو که تبجه بلی راستا یا نه راستا بله ویده هکسا دستیمال وکم گوتنا وی 10 هجماره زیده ایده کرنه سنه 8 و اکتا او يس 8 هجماره ویلی مدانه برهب چاوا الكودي نبقى هذا تغييره 0 حمية 0 بينير وكما ديت الفيدي حمي تمراندينة طفاندينة جبوسا 0 وكتاو حمي يك بس جمارة يك الفيدي جمارة يك يكتيا وفيدي حمي تمراندينة 2 4 وهم الفيدي 2 اجي من الفيدي 6 حمو 6 الفيدي او تمراندية 2 يكتيا 4 يكتيا تمراندي چكو 4 و 2 بين 6 باك دورا الفيدي جمارة 8 چاوا كريوي الفيدي اقول جم جمارة 8 0 8 بس الفيدي يك بيكتيا 8 و يك بين اويناكي جبدلاوك دوار بينير سيستم 0 و 1 حمي جمارات ده تشيتكن او يقول ازش 8 و 1 از حمي جمارات تشيتكن بله فيديوانم ديسا أريتاري بجورا وچند معلومات جشورا برن حتى درسا ما وري بمين خوشيدا سپاس بلو